گوندê Hesacik. Gundê Hesacik gundek Kurdî parêzgeha Helebê li devera Ezazê melbenda Marê neşteciyê wê nêzî neh sed kesî ne ji êla dîdanên panava gund nêzî 1300 hektarî ye. Ji hêla Rojhilatê gund gundê Werdiyê ye û ji hêla Rojava gundê Umhoş e û ji hêla Başûr Girnata ye û ji hêla Bakur gundê Elgoz e. Di gundê malbatek Ereb tenê hene gund navdarê çandiniya genmê avî û Idî û ceh û nîsk û kemûn û kizbera û panavnî nîherê darê zeytûnayê û hejîr û tirî. Çandiniya kartola jî dikin û hemû cûreyên keskayê ya şînkayê. Di gundê firnek heye û medcenê mirîşka jî hene afsarkek ji bo parastina kartola heye. Lê di dema pevçûnê di navbera Daeş û opozisyona Sûriya Kurtêlxur piraniya malên gund hatin rûxandin û neşteciyê wê koçber bûn ta devernîdin. Lê aniha gund neşteciyê vegeriyane lê hejmarek ji xorta li Başûrê Kurdistanê ne û li Helebê ne li Cizîrê ne ji bo kar. Gund gelek girtin lê çêbûn, girtinî bi tevayî ji hêla Daeş û hîn kesnî jî hene rewşa wan nexuyayê binçavkirîne. Ev agahî gihiştin me ji hêla Mihemed Umer el Ehmed ji neşteciyê deverê ne û ez bi dengê xwe dibêjim ez Helî Abdullah Kolo ji devera Dirbêsiyê me. Spas ji we.